Merheba dem baş û roj baş gelî temaşevanên delal. Ez zanim me hebkî bi derengî xist vîdeoya sêyemîn a derheqê bajarê Mêrdînê biborînin. Navberê de gelek em bêjin pirsgirêk çêbûn. Ji ber koronayê gah mal qelebalix bû, gah ez derketim derve, gah bernameyê me yî zindî çêbûn. Lê ez her dawî, her demî weko ez dikim me ev jî bi berdawî kir, min pêkanî ez niha bi beşa sêyemîn di derheqê bajarê Mêrdînê li hemberî we me. Gelo ku em Mêrdînê li bajarê Mêrdînê bigerin divê em ji ku dest pê bikin û çawa bigerin? Ez bawer dikim di navbera Bakurê Kurdistan de herî zêde ji Roavayê Anatolê û ji Roavayê Kurdistanê mirov bêtir tên Rohilat ku li wir bigerin. Ez ê ji we ji Roavayê Mêrdînê derbasî Mêrdînê bikim. Ji ber ku zaten ku hûn bi erebê xwe werin, Trampêlê xwe an bi seyarê xwe bi erebî a bi rastî lê em maşîn em bêjin em çi bêjin nizanim ama em erebe. Got bi erebê xwe werin Mêrdîn ji xwe dest girêdayî ye yanî hûn mecbûr in hûn ji roavayê Mêrdînê ji deriyê Meşkîna têkevin Mêrdînê. Deriyê Meşkîna navê wê din jî Diyarbakir Qabiye deriyê Diyarbekirê ye lê belê Ez xelîtikê jî serrast bikim li vir her kes wexta behsa Mêrdînê dike bi tirkî bi taybetî dibêje ka ela ji me re helbestek Mêrdînê bêje ê bi tirkî dibêjin dibê Mardin Kapı Şen Olur. Mardin Kapı Şen Olur helbesta Amedê ya Diyarbekirê ya a Mêrdînê bi xwe tiştek wisa tune ji ber ku li dema kevn de kûjan bajar li kûjan bajarê mêzeke deriyê li wê herêmê bi wî navî dihat bi navê wî bajarî dihat gotin li hûn herin Amedê deriyê Mêrdînê li Mêrdînê mêze dike deriyê Ruhayê li Ruhayê mêze dike deriyê Çiyê li Çiyê mêze dike yek derî û du derî wisa û deriyê Qesrê wisa me re kare bi nav bike. Li Mêrdînê jî deriyê Amedê deriyê Roava ye ji ber ku Amedê li Roavayê Mêrdînê dimîne ji wir em ê têkevin bajar. Dema ku ji wir têkevin bajar du rê li pêşa we yek Ciyê ereb ciyê ku erebe têr derbas bibe ji xwe jêr dibêjine birinci cadde. Mala min ê tê bê qey 20 cadeyê Mêrdînê hene yan kûçeyê Mêrdînê hene na cadeyek wê tenê heye rêyek wê tenê heye ji wê jî dibên rêya yekemîn birinci cadde cade yekemîn ew jî heta jêr dibên Cumhuriyet Meydanê heta wir hûn biçin ciyê muzexana Mêrdînê heye erebe karin biçin û herin le ji muzexana Mêrdîn û ji Cumhuriyet Meydanê pê ve tenê bi çûnê rê heye yanî veger tê tune ku we nuqtek derbas kir derbas bû bê 7-8 kîlometre dibê hûn dora bajêr bizîvirin û vegerine bajêr. Ez her car dibêjim wexta merov li bajarna bigere divê mere ji riya eslî derkeve. Riya eslî ji bo hemû turîsta hemû gerokê li cîhanê ye. Dema ku hûn di kûça dakevin biniya riya ya ser riyê, wê gavê hûn ê bibin parçek ji wî bajarê, hûn ê wî bajarê bêtir hîs bikin. Ji ber wê ez dixwazim destê çepê de riya rêya yekemîn na destê çepê de rêk biçûk heye hebkî teng e dema ez muzexanê dixebitîm mecbûrî em diwan cara me erebe ji wê kûçeyê dajo zaten ji wa ez karim bêjim ya yek ya du kûçe yek ew e ku a ku erebe karê têr derbas be li Mêrdînê. Heb dîwarê wê ku we dîtin xîjik mîjik lê hebin ê ereba yek ji wa ya min e yanî. Di wir de ku min got destê çepê li ber eczexanek li wir heye li ber wê deriyê eczexanê mala Nasra teyze heye Nasra Şilmez Hindî. Bi rastî qîmeteke pir delal û hêja ye ji bo bajarê Mêrdînê Hemickî. Dema ku hûn li dêrê Mêrdînê li manastirê Mêrdînê hûn bigerin li wir de li her derê hûn ê bibînin li ser Qumaşên spî hin boyax kirine yanî teswîrê Hezretê Îsa ne, teswîrê ji Încîlê ne vesayre. Ev heme ya ji terefê Nesra Şimesindî ya ji terefê bavê Nesra Şimesindî ya birayê wê an jî apê wê hatiye çêkirin. Malbatek zinetkarek pir delal e. Hûn li ber wê malê hûn karin deriyê wê tewaf bikin û têkevin Mêrdînê, têkevin wê zikakê. Dema hûn di wir de bimeşin ciyê yekem gemê lê bisekinin, Dêra Çilşehîda ye. Dêra Çilşehîda bi eslê xwe ji bo du şexsa hatibe çêkirin jî di sedsala 400 500 de dûvre ji ber 40 şehîdê gil aliyê Kapadokyayê hatine kuştin a bi rastî ji Kapadokyayê surgun şandine Sîwasê li Sêwasê hatine kuştin avêtine nav behrê ew jî çîroka wê dûvdirêj e bi kinasî ez bêjim 40 hebekî îmana xwe bi Hezretî Îsa anîne ji terefê Romiya Surgunî Sêwasê dibin, dibêje ku hûn vegerin em we nakujin, lê belê ku hûn venegerin qetla we wacib e em ê we bikujin. Ji çilî 39 divê em venagerin, yek dibê ez ê vegerim, 39 hêdin davêjin golek. ji bûzê di sermayê de û leşkerekî mîna nobet ji bo nobetê li wa bigire li serê wa datînin û hemû çik vedikişin diçin. Ê leşker mêze dike her yek ruhê xwe dide ji ezmana parçek nûrê tê ser serê wî disekine. Di mêze dike ku ev însan rûya wa rast e îmana xwe bi Hezretê Îsa tîne û ew ji xwe davêje golê 40 temam dibe. Ji ber vê yekê jî navê vê dêrê kirine Dêra Çilşehîdan. Gûm bikevnê eger ku papazê sereke Gabriel Akyüz li wê derê be, 100% ez tavsiye dikim tavsiye dikim wî camêrî bibînin, sohbeta wî guhdar bikin ji ber ku Gabriel Akyüz camêrekî pir delal û entelektuelekî Suryaniya ye, hemû çîrokê kevnarê Suryaniya bi hezar sala verdigerîne zimanê latînî û mer hevpar dike. Piştî we li vir demek we stand we bêhinek stand hûn derkevin ser cadê wê riyê hûn xwe berdin xwarê. Eger ku hûn berê xwe bidin dîsa riya ku hûn vegeriyane ser cadê de hûn ê destê rastê hema şoxlê 10 metrekî li wî alî ya 20 metrekî li wî alî hûn ê mizgefta Şêx Çebûq bibînin. Mizgefta Şêx Çebûq jî navê xwe ji posteciyê Hezretê Muhammed distîne. Ev Şêx Çebûq di wextê xwe de dibê hingî Pir bi lez diçû dihat navê bi lez lê kirine, şêxê bi lez lê kirine û dibêjin ku wexta Îlyas bîn Geneb ev herem fetih kiriye yek ji wan sehabiye ew bû û li vir jiyana xwe ji dest daye û di vê mizgefta Şêx Çebûq de wî bi defin dikin yanî li hundirê mizgeftê de ciyê wî çêdikin û karin wir jî mêzik in dîsa vekerine bêzikakê ji ber ku ez dîsa naxwazim û di cehda sereke de riya sereke de a yekemîn de dewam bikin. Gund dîsa vegeriyan di ber Dêra Çilşehîda de hûn berê xwe bidin riya xwe yê gund diçin destê rastê hûn ê dêrek din bibînin. Deriyê wê pir nevekiriye ev dêra Ermeniya ye ji 1914 15 vir ve ji ber gi ew qirkirina fermana Mesîhiya Ermeniya Suryaniya Êzidiya hemûçka pevra radibe a bi rastî piranî jî Ermenî tê gotin ji ber gi ew nakokiyê li Balkana bêtir hene bi navê wan tê gotin. Li wir heye lê girtî ye, ew dîwarek mezin hûn ê bibînin û li wê derbas bikin hema şixulê 200 metrekî hûn ê bigihêjin ciyê karê min ê kevnar Muzexana Mêrdînê. Hûn biçin Muzexana Mêrdînê ev jî 1868 1865 de hatiye çêkirin mîna navenda Dêra Katolîk a Suryanî ye. Yanî ev Muzexana Mêrdînê bi xwe dêrek Katolîk bû. Du zaten hûn Ji jêr ve hûn muze mêze bikin alîk dêra Meryem ana ye yanî dayika Meryem e dayika Îsa alîk muzexanê ye ji ber ku Wezareta Çand û Hunerê Wezareta Çand û Turîzmê di dema kevnar de ev der kiriye jêr bên kamulaştirma kiriye muzexane ji 1948 vir ve demekê jî li medresa Jor min zincîrê medresî Muzexane Mêrdîn bi cih bûye lê belê piranî li vir e û li vir bigerin sê qat e li her qatî bi rastî dîmenên wê herêmê hemiçka hûn karin bi kurtasî bibînin û bigerin tenê ne ê Mêrdînê ê aliyê Şirnexê, Cizîrê, Sêrtê, Batmanê hemiçka hûn karin bînin ji ber ku berê li van derana Êlihê em bêjin ne Batmanê li van da muzexane tune bûn lêkolînê wan tiştê wan hemiçik dihat muzexana Mêrdînê. Ez 100% tavsiye dikim biçin û ji wir jî nerîna beriyê pir xweş e bi rastî hûn mêzekin tiştek ecêb mezra Mezopotamya bêdawî li hemberî wê ye gi rojek piştî baranê be ji xwe not 95 kîlometre ez karim li bê li başûr hûn karin çiyayê Ebdulezîzê bi xwe jî bibînin hewqasî yani not û 500 kîlometre dûranî hûn karin bi rehetî bibînin. Li wexta hûn li beriyê mêzekin hûn ê li hemberî xwe heykelê Atatürk û li pişt heykelê Atatürk jî hûn ê mizgeftek din bibînin. Mizgefta Latîfiye. Xweş muzexane û piştî ku hûn geriyan xwe berdin wir li Latîfiye mizgefta Latîfiye bigerin li derve portalek mezin deriyek gelkî mezin heye bi rastî sin zeneta Mêrdînê a kevir ser yekem ji çêkirinek wê ê sereke ye yanî divê hûn bibînin û ji çanda kevnar ve tê ji terefî Yusuf Kidir hatiye çêkirin. Yusuf Usta hosteyê kevira ê yê herî bi nav û deng ê vê dema dawî ye û ê ji çandê tê. Ez dibêm ji çandê tê ji ber ku ne li van dibistanê halk eğitim vesaire li van re çêbûye. Na ji sîsikê ve çêbûye ew wî karê xwe ji destê Xalê xwe girtiye, xalê wî ji destê Ebdulcelîl Mixsî Yusuf Gerzero girtiye, Mixsî Yusuf Gerzero ji bavê. Sarkîs Bînolê girtiye yanî bi seceriyê me rozane Yûsuf Usta, Ebdulcelîl Qawo, Mixsî Yûsuf Gerzero û Sarkîs Bînole. Hûn mêze dikin wexta hûn qala hostekî bikin jî hûn zanibê hostetiya wî ji ku tê. Hûn hûn têkevin hûndir zaten ji wî deriyê derve giş terefê Yûsuf Usta hatiye çêkirin ji ber şadirwanek jî li wir heye ciyê destmêjgirtinê ew der jî ji terefê Yûsuf Usta hatiye çêkirin. Li hemberî we a orjîn heye a gi ji aliyê Artûkiya hatiye çêkirin û dibînin. Hûn çawa karin bêjin Artûkî yan Selçûkiyên Anatolê? Selçûkiyên Anatolê di mizgeft û û di Avayiyê wisa mezin de ji kevirê gelek reng ve hez dikin, min belek çêdikin. Yanî hin reş bi kar tînin, hin zer, hin spî kevira hemiçka bi kar tînin. Û li wir bigerin hundirê camiyê pişt tiştek zêde tune ki qehwa wê vekirî be ji terefê weqfê tê şixulandin û karin qehwek min re kê biçûk vexwin û derkevin. Wexta hûn derketin dîsa dernekevin ser cadeyê di rêk heye destê rast de berê xwe dê Sûkil Beqer yanî Sûka Ga. Bi kurdî jê re dibêjin, ereb jê re dibêjin sokil beqer, zaten beqer ga ya beqera sûresî jî heye ya di Quranê de. Wexta hûn biçin wir sokil beqer berê xuya ye kî berê cihê heywana bû didan û dikirîn difiroştin îro ro cihê fêkî ye. Yanî dema zeytûna de zeytûn e, dema şelima de şelim in, dema petîxu şebeşan de petîxu şebeş in. Di wir de jî rê dibe dide yek diçe nava sûkê yek jî xwe berdê nav mehelê. Sûk jî xweş e. Eleqa we li ser sûkê be di wir de herin û nê semerciya bibînin vir de wir de ê kurtana çêdikin ê hesinkar in vesaîre û ê kinî minca difiroşin û çerez mereza teamtî dika. Destê rastê cihê min e. Ez destê rastê ve diçim. Çima? Ji ber ku hûn têkevin destê rastê û hûn berê xwe bidin hema şuxle 10 metrekê qehwekê hûn ê bibînin li wir. Jê dibêjin sîneme. Yanî avayiya sînemê bi eslê xwe Îstîklal Mahkemesî ye aslında. Hûn xweşikayî mêzik in li şivakê wê, li çarçova şivaka wê mêzik in. Zaten ji neqişkirina keviran hûn karin fêm bikin kî tarzek nû hebe şoreşa cumhuriyetê hatiye herêmê lê xwe zêde nakire demek kin de wenda dibe tê diçe. Îstiklal Mahkemesî dadgeha em bêjin Îstiklalê Çima girîng e? Ji ber ku Îstiklal Mahkemesî wexta ava dibin, piranî vana gerek in, digerin li Anadolê giştikî wisa dadgehê xwe ava dikin û mirovan sûcdar dikin, wan darve vedikin an ji herêmê surgun dikin. Ev bîna ji bo vê çêbûye. Li Anatolê li Tirkî giştikî em karin bêjin ya yek ya du bînayê mîna vê hene. Vê destê we yê rastê û ev destê xwe yê rastê hişt berê xwe dîsa bidin mehelê bidomin. Û nê li destê çepê bînayiyek avayek gelkî xweşik be. Jê dibêjin balkon an cumba navek kevnare bi kevira çêbûye. Ev navê vê avayê bi cumba, cumbalı ev jê dibêjin bi tirkî, mala Îsmaîl Efendî ye. Dema ku we got Îsmaîl Efendî ûn bizanibin ûn li herema cihû ne li Mêrdînê. Çimkî wekî din navê wan bi efendî nayê gotin. Li hemberî mala Îsmaîl Efendî jî xwe otelek heye jê re dibêjin Tatidete Kona lê belê bi navê xwe ew em zanin Beyt Macar e. Mala paşê ye, mala Mac mala paşa Macar yanî dibêj Macarîstana din hinek jî dibêjin dîdeya wan ji wan de re bû ji ber wî ha bi vî nav û deng dikin. Beyt Macar li hemberî wan e bûye otela Tatidete Kona. Di li ber Beyt Macar de jî ku hûn xwe berdin jêr li wir Eyn Yahûd heye. Yanî kaniya Yahûdiya. Ev tê mana çi? Ûn li mehela Yahûdiya ne. Bi li Mêrdînê bi rastî jî dema gûn dîroka wê dixwîn ya lê digerin pir kes behsa cihûya nake, Yahûdiya nake. Lê belê em zanin ki cihû an Yahûdî li Mêrdînê li çar mehela hebûn û li binya riya nû jî em zanin kî goristana wa bi xwe heye. Ew herem cihê cihûyan an Yahûdiyê Mêrdînê ye. Bi nêvîya wan mere karê vêjê Kurd in, hinek bal belkî Ereb in, hinek Îbranîkî Îbranî bin lê belê 100% em zanin li Mêrdînê di hejmara nûsê kem jî em zanin ki cihû hene. Wê mehelê piçkî bigerin dîsa vegerin rêyek teng e wê we bibe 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 heta mizgefta herî mezin a li Mêrdînê. Kûjan Mizgefta li Kebîr yanî Camî li Kebîr an jî Ulu Camî li her derê Anatolê yek derdikeve pêşa we 1199 de çêbûye. 1199 de çêbûye û bi eslê xwe jî bi du minare ye. Cama dema ev riya Gimuşwer got û tê de biçin li koşeyê xanîkeyê li ber wê şivakê bawer dikirin berê minarek li wir bû minarek jî li cihê minaran wiha bû yani du minare bûn. Wexta Tîmûr digire ser Mêrdînê bi mancînîqa wexta li bajêr dixe dibêjin ku minarekî xira dike. Dûre adî jî xira dike ema 1870 heştê wan de millet pera top dike û minara ku îro ku hûn dibînin çê dike. Kopya çê ye yanî ji ber çi digirin? Ji ber minara li Heskîfê a El Rizq a dema Eyûbiyan. Yek û yek kopya wê dikin a bi rastî lê belê bi şikil em karin bi rehetî bêjin ku jê mestir e. Ev mizgeft jî xweş e, bi rastî divê mere lê bigere. Dema hûn têkevin hundirê hewşa mizgeftê hûn ê şadirwanekê bînin û mizgeftek mezin bînin. Mizgeftê wan çarxozî ne lê belê bi ser dirêjayê ve ne ê Mêrdînê. Çima çarxozî bi ser dirêjayê ve ne? Ji ber ku 100% dema berê de wexta îslamiyet hate heremê yekemser çi kir? Dêr kirine camî, kirine mizgeft. Ji wan re dibêjin nef hene, sê nef hene. Yekê an duda xira dikin, a dawî dihêlin tedî li dêra berê xwe didine rohilat. Wir xira dike, mîhraba xwe cihê ku mele lê bisekine jî li qiblê xwe çêdike yanî li başûr çêdike. Ji ber wî hawî dibe wek tarzekê serdirêjayî ve çarxoziyê. Ev serdirêjî ve çarxozî ji milet dibe çi dibêje di nav şafiye de ji ber ku dixwestin pêşiyê cih bigirin ji ber wê wilo dirêj çêkirine ê gilpêşê ber zêde bin. Na ev bandora dêrê li ser mizgeftê herêmê ye. Rast e kurd heme şafî ne, em nebên hevme 95% şafî ne lê ev bandora mîmarî a dêrê ye li ser herêmê ye. Li vir cêr dibêjin rîha Hezretî Muhammed li wir heye hûn karin bibînin û taybetmendiya vê mizgeftê a herî mezin jî çi ye? Du heb cih hene hemdemî de du mele karin mêj bikin kî melê Henîfî û melê Şafî. Lê belê ji van dibêjin mîhrab te dî cihê ku lê disekinin. Mîhrab wexta hûn bala xwe baş didin mîhraba Şafiya xuya ye ji a Henîfiya mestir e. Ev ji tê mana ku li herêmê nifûsa herî mezin û zêde Şafî bû bi xwe re jî vê zanyariyê tîne ku Kurd bûn. Ji ber ku îro ro li Mêrdînê çiqa Henîfî hebin ya Tirk in ya Ereb in, çiqa Şafî hebin jî Kurd in. Henîfî Kurdê hebûna Kurdê Henîfî jî bi a bi rastî min li Serheda hebekî dît û min li Rihayê dît, min li Mêrdînê qet nedîtibû berê. Piştî ku em li vê mizgefta mezin a mizgefta Camî Kebîr an Ulu Camî em digerin û derkevin berê xwe bidine minarê dîsa li vir nivîsê kûfî hene sedsala hefta de li Kûfê hatiye dîtin ev şeklek geometrîk e bi çi avîn bixwînin kelîmeyê tevhîd heye û li ser minarê dema hûn mêzekin hûn ê mêzekin Neqş bi sê cara hatine çêkirin, yek derî heşt deriyê cennetê, yek heft heb ji bo mirovan, yek ji bo Muhammed Mustafa. Di bin wê de ê gi mizgîniya cennetê hatiye dan navê wan, di bin wê jî kelîmeyê tevhîd la îlahe illallah Muhammed Resulullah wê dibêje yanî tekrar dike û ûn wê li destê xwe yê çepê bihêlin berê xwe bidin sûkê. Sûka Mêrdînê ji piçkî xweş e, enteresan e. Çima? Ji ber ku çanda arasta, ereseyê li ser heye. Ew arasta an erese û çanda wê çi ye? Ê ku qumaş difiroşin giş dicîkî ne, ê ku hesinkar in giş dicîkî ne, ê ku xwarinê û tahmtîtika difiroşin giş dicîkî ne. Yanî bi her hawayî pisporî li nav xwe de cuda cuda kom kom bûye di nav sûkê de. Yanî hûn karin qiyasa du heb kinca ji sê dikanê li cim hev bikin. Ne hewce ye hûn herin heta dawiya sûkê vegerin. Ku hûn vir derbas bûn hûn ê nav ciyê Gi qumaş û tiştê kinca difiroş û nê derbas bibin û nê bigêjin revakli çarşi jê dibêjin. Em bêjin sûka bi kurdî mere karê çi bi aqd. Erê bi kurdî em jê dibêjin aqd e. Yani ne çarxoziye û ne banek rast e. Aqdê wê hene. Sûka bi aqd sedsala 16 ye ez ne şaşim. Dema Osmanliyê ji ber ki aqdê wê tûj in hebekî. Jê dibêjin kemer. Ya jî taqê wê em karin bêjin sûka bi taqe, sûka bi taq. Taqê wê tûj in ku ew taqê tûj we dîtin û zanibin Osmanlî ye, ne berî wê ye. Yanî Selçûkiyê Anatolê ji ê hebkî gurovertir hez dikin. Li vir bisekinin, berî ku hûn têkevin sûka bi taqe, destê çepê qozîk biçûk heye. Ew der sûka cihûya ye. Kes Mêrdînî jî vê bi rastî baş nizane. Tewsiya min ji we ye wir jî bigerin. Çimkî hezar û Heta 1942 da 43 ya em zanin ku cihû li Mêrdînê hebûn li nava Mêrdînê. Li Nisêbînê heta 74 75 hene. Ji bo ku eger enteresa we li ser hebe hûn Tirkî bixwînin, pirtûka Rifat Balî ser cihûyê Tirkî derket. Di wir de min û hevala xwe Duygu Atlas makalek li ser cihûyê Mêrdîn me nivîsand. A bi rastî jî em xemgîn bûn ji ber ku cara yekemîn me fehm kir ku em dinivîsînin. Berî me Kesekî zehmet nedîtiye, neçûye ku negotiye ka ser cihûyê Mêrdîn ez makalekê binivîsînim. Piranî jî em li ser herêma Nisêbîn û Mêrdînê sekinîn ji ber ku. Em pir zanyariyê nizanin aliyê Qoserê û li wan bajarekê biçûk ê li dora wê. Li Nisêbîn jî ji ber ge sedsala 500 600î berî Hezretî Îsa em zanin ku tekiliya ji donema Hezretî Silêman vir ve tekiliya cihûya gelkî li wir heye û dûvre jî yeşîvak li Nisêbînê heye. Ew meselek dûr dirêj e. Sûka cihûya we dît ku hûn berê xwe dîsa bidin sûkê, di nava sûkê de hûn herin hûn ê du sê dukana bînin, Hesen Usta ye, Taceddîn Usta ye ê gi li paxir dide, li paxir çêdikin û ê bi ser camê nexşa çêdikin, piranî jî şahmaran çêdikin û nê karin van bibînin û çîroka guhdar bikin. Hûn berê xwe bidin rastê û nê li cihê sefara bibînin. Ew der jî cihê sefar û hesinkar û paxirvana hemiçka li wir bû, bav û kalê me digotin dema hûn diketin vê sûkê ji dengê çakûça dengê mirovan e dihat hev. Hingî wulqa zêde bû li sed heyf û xebînet li hemberî teknolojiyê ev zanyariyê bi hezarsalan ê bav û kalan yek bi yek winda bûn çûn. Ku hûn vir derbas bikin ji sûka bi taxe destê xwe bidin çepê. Yanî destê xwe yê çepê bimeşin. Wexta hûn tekin destê çepê hûn dikevin sok sûka Hesan Eyar an Hesan Emmar jê dibêjin Hesan Emmar jê dibêjin. Sûka Hesen Eyar xuya ye berê wek cihê ku çend merm debax dikirin tanîn wê derê, ji hûn de dîsa xwe birdin ser cehda yekemîn. Ku hûn bi destê çepê divegerin, jin û mêran balkêşî, ew der giştik zêrker û zîvker in, ku naxwazin zêde pere xerc bikin berê xwe nedin wî alî. Lê ez dibêm berê xwe bidin wî alî, herin nav zîvker û zêrkera. Dostek min ê qedîm heye li wir Metîn Ezîlmez, dostekî min ê mesîhî ye. Ew jî ji çandê tê, ji çanda zêr û zîvkeriyê tê, li ber destê xalanê xwe û apanê xwe wan mezin bûye. Herin hinek çîrokê Mesîhiya guhdar bikin, hinekî li wan kokê qedîm ê Mêrdînê ji wî guhdar bikin. Lazim yê we hebin jî ji dost û hevalê xwe re hûn karin diyariyê xwe bikirin, dîsa vegerine berê. Ciyê xwe yê berê em riya ku erebe tê ve ber ve wî alî ve diçin em ê herin. Berê xwe bidin rohilat, dîsa dewam bikin û nê werin bigihêjin te dê otelek heye jêr dibêjin Îzala ew otel berê defterdariya Mêrdînê bû. Yanî ciyê gi bêşa xwe mêşa xwe didan an îşê xwe yî bajarvanî dimeşandin defterdarliq li wê derê bû. Gorî qal dikin sê çar sal e ji Turgut Özal bi xwe li vir maye li binya wî wê derê maye ji ber çi ji ber ku bavê wî defterdarê Mêrdînê bû ya da li wê derê dixebitî. Û li zanyarê kursa jî min ji bav û kala bihîstiye ku Turgut Özal zaroktiya xwe de sê çar salan li Mêrdîn maye rast e rew ne serwextê me nizanim. We ev defterdarî xelas kir di ber de Beyt Şatana heye. Beyt Şatana berê jêr digotin Beyt Şatana li dûvre bû postexana Mêrdînê Dûvre jî ji aliyê Zanîngeha Artûkê hate kirîn û bû otel. Lê hîn jî perçek biçûk mîna postexana Mêrdînê kevn xizmetê didê mirovan. Bi rastî Beyt Şetana sedsala nozda de bîsta de dawiya nozda serî û serikê bîsta de em karin bên çi wê na dawiya nozda de 1886 tiştek wisa ye. Çi bûye ji malbata Şatana re ji mala paşê re çêbûye qadiyê Mêrdînê ne ev camêrana ev Qonaxek bi rastî pir dewlemend û xweşik e ji terefê Sarkîs Bîn Lole mirovek ermenî ye û bi rastî vî mirovî Mêrdîn xweş kiriye bi gelek tiştê ku em bêjin ew malba mala Cûmba ev PTT û wexta hûn herin ser ev postexanê li jor hûn li beriyê mêze kin tam li hemberî we mizgefta şehîdiyê heye medresa şehîdiyê heye minara wê minara wê mesela di 1914 15 de çêbûye ew jî Pirsgirêkek mezin e çima di wê demê de yek mirovek ermenî bi belaş, bê pere, minarekê ji Mêrdînê çeke xuya ye pirsgirêkê wî pir hebûn. Serbajêr ê wî an qewmê wî. Ew jî dibe bi du pêleka hûn karin hilkişin jor heta bigên Şerefê û her du mirov di hemdemî de hilkişin jor hevdu nabînin. Wexta hûn bigên ser Şerefê jî çar hev şivakê wê hene di van şivaka her yeka wan jî dibêjin kî ew mezhebek îslamiyetê temsîl dike. Yanî wulqasî jî Bi detayî difikire Sarkîs Bînole. Şehîdiye, Medresa Şehîdiyê jî gorî ki dibêjin navê Şehîdiyê jî ji Çilşehîda stendiye berê ev der jî dêrek bû. Yanî dema sedsala sêzdan de li ser vir ser dêrê medresa ava bûye û zanyarî li vir meşiyaye. Hûn karin van avaya jî bibînin. Ez piçkî dilezînim ji ber ku ez naxwazim zêde dirêj be lê mixabin kêmanî wê 25 sih deqe bigire ji ber ku ez naxwazim beşa çara bikişînim. We şehîdiyê jî dît, we postexane jî dît dest û destê rast û rast û çepê, berê xwe dîsa weda rohilat rêk xwe ber dijêr ba bi sor. Yek xwe berde dilê Mêrdînê yî kevn. Çima ez dibêm dilê Mêrdînê yî kevn? Ji ber ku berê meqamê walî, ez ji wer bêjim şaredarî, ciyê bêşdanê hemû çik li wir bû. Wexta hûn têkevin wê rê destê çepê de zaten li ber beyt şatana malbata Kermozade em jêr dibêjin kî û wan wek Mongana nas dikin Murat Han Mongan û malbata wî. Li wê derê ye, malbatê wan hene û dewam dikin. Beyt Nazo pir kêfa min jê tê û ji hundirê ebarekê derbasî xanîkî mezinî Mêrdînê dibin. Pir pir mînaka gelkî xweşik e û bidomin ewilî destê çepê wexta ji Mêrdînê derketin berî niha sê çar sala ew der bû kiribûn qaymaqamiya Artuklu Mahallesî a Mêrdînê bi xwe li berê Walî Kona bû ew der, cihê Valî bû. Û li hemberî Valî Kona jî nuha xaniyek yekqat heye, piçûk e li wê derê. Arekê kirin Simîsarayê tiştek wisa le nuha nizanim çi bû çê, bi çi awî tê bişixulandin. Ser wê sê qat beton hebû, ew beton xira kirine, ew tenê hiştine, ew cihê hatiye xirakirin çi bû? Şaredariyê Mêrdînê bû. Piştî şaredariya Mêrdînê çi heye? Îro ro fakulta an em bêjin beşa mîmartiyê ye a Zanîngeha Artuklu. Li berê jêr digotin hikûmet qona. Yanî cihêk dadgeh, mageh vesaîr hemû çik di wê dirê digiya hev hikûmet qona bû. Hîn jî li wir sekiniye mîna fakulta mîmartiyê xizmetê dide. Îja destê rastê çi heye? Destê rastê jî Hamîdê Siwariyê kişta jê dibêjin. Yanî Siwariyê Hemîdiya li vê derê bi cih dibûn. 1874 de gorî dibêjin çêbûye. Hekîm yan mîmar başiyê an Sarkîs bîn Loleyê êk çêkiriye em nizanin. Ji ber ku kîtaba wê tune. Ji ber ku kîtaba wê tune jî mirov nikare bêje merov nikare bêje bê kîjan ji wan çêkiriye. Lê em zanin ji bo Hemîdiya çêbûye lê dûvre bûye çi bûye cihê bêşdanê, vergî dairesi. Piştre çi bûye? Piştre wexta bajarê nû li Roavayê Mêrdînê ava bû, cêr dibêjin Yenîşehîr. Her çiqas nû bê jî bê nasname û bê ruh e. Yenîşehîrê ez hez nakim. Wexta cihê fermî giştik xwe berdane jêr, ev der vala ma xira bû, dûr malbata Sabancî lê xwedî derket û perekî baş jî lê xerc kirin. Ez ber bizanim zêdeyî sê milyon euro pere lê xerc kirin û nêbêjin perê wan zêde ne bera xerc bikin. Rast e, lê belê ê belkî ji wa bêtir jî hene, ê xerc nakin. Hene ji ber wî hawî meriv kare bê spas ji wa re, ji ber ku xanî xelas kirine. Û mêze dikin xanîk biçûk e, lê belê ne wisa ye. Bînayek gelkî li ser xwe û mezin e û bi rastî jî pir delal e. Divê hûn lê bigerin. Jora wê mîna muzexana bajêr e, binya wê jî mîna galeriyekê huner û çandê ye ku jê re hemdem lê hemdem cihê Civîn û sergiyên pêşengehên weneya û fotografa herdem çêdibin. Piranî jî ji koleksiyona malbata Sabancî ya tên tiştê di wir de. Piştî hûn vir geriyan dîsa derkevin ser riya me berê xwe bidine ew avayiya Mîmarlik Fakultesê ya beşa mîmartiyê destê rastê ve bi vekirî be camêrek yê dawiyek nehka çêdike ji xwe re hinek neh bikirin noka bikirin. Wexta hûn wir fitilin ew der tam koşe niha cihê wek terasekê ye li xwe li beriyê mêze dikin ew der heps e. Ji wê hepsê xwe berdin jêr pêlekê mezin in wê ew bigihên heta ji jêr gongiyatin kûçe berê xwe bidin destê rastê. Wexta hûn destê rastê deh metrekî meşiyan hûn ê îja bibînin bê çiqasî mezin e qişleya Hemîdiya. Ji ber ku payandeyê ku difirin jêr dibêjin û çend payanda bi tirkî. Payandeyê ku difirin li jor ve wê bînaya mezin, wê avayiya mezin digirin. Mînakê payandeyê ku difirin li Tirkî, li Anadolê li çîkê tenê hene. Ayasofya li Stenbolê hene. Wekî din jî hene biçûk in, ne vê ezamê ne, ne vê mezinbûnê ne. Li wir hemama, leşkera û bala xwe baş bidin dîwar û ne gerek Nivîsên leşkera bînin ê gi destpêka vê sedsalê de hene. Li vir bi baş kirine zaten derî jî mêze kin derî şuxlê gi hesp karin têr derbas bûn nê bibînin û ciyê gi kadînê wan hene ciyê gi hesp ka bixwin. Ji ber wê siwarî kişlase dibêjin ya ciyê siwariyan. Siwarî jî ez dibêjim bi kurdî ye yanî ne bi tirkî ye. Ciyê ka hene û ciyê wan kayê de hûn karin navê leşkera, nasnamê leşkera û memleketê wan bibînin. We gera xwe li wê jêrê jî xelas kir, ciyekî pir xweş e hûn karin we nav fotrafê pir delal bikişînin nav rastî. Pişta xwe bidinê û destê rastê ve ji ebarekê xwe berdin jêr. Ebara çi ye? Mîna tunelan e li Mêrdînê di binya xaniya de çêdibin. Ji ber ku ez wilo dibînim ez dibêm Mêrdîn bajarek jin be. Kirasê xwe hebkî rakiriye hiştiyek zarokê wê bi rehetî bimeş. Ebare ew in bi min. Di binya xaniya de wek tunela cih dihêlin ku cih gelkî muhîm e, gelkî bi taybet e, gelkî bi qîmet e li bajarê Gilserê çiyê ava dibin. Ji ber wî hawî zikak jî ser wê dikin xanî. Di wa ebare de hûn derbas bin dernekevine ser cadê dîsa destê çepê de hûn bizîvin û nê dîsa sê çar ebareyek li pê hev diçin û nê bibînin di wa ebara de bimeşin gelek weniyê delal hûn karin bikişînin û xwe berda jêr Melîk Mehmûd. Mizgefta Melîk Mehmûd e li hemberî we Artuqlo Kerwanseray jê dibêjin oteleke kerwansarayek kevn e a Artukiya ya sedsala 13 ya û jî hûn karin derkevin ser dîsa rêya yekemîn, birincî cade. Hûn xwe berdin jêr destê çepê kanîkeyê jê dibêjin Bab Sor. Helbestê wê jî hene. Sabîxa bi kurdî ye bi rastî dûvre bûye bi erebî dûvre kirine bi tirkî. Bab Sor suyu gibi yaş gelir gözlerimden lê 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 yar Sabîxa. Hûn karin orjînala wê bi kurdî bi erebî jî bibînin. Dûvre kirine bi tirkî mîna ku min got. Ji ava wê jî ne tu av e nexweş e dibê ê ku evîndar be karê vê avê vexwe ji xwe. Yani ew jî nîşanî me dike evînî tu demê de ne hesanî ye. Zor e yanî. Hûn karin ku hûn evîndar bin du qurt av ji Babisor vexwin, ji kaniya Babisorê. Goma dema hûn wir xelas bikin hûn derkevin, li hemberî we nexweşxana Dirana heye. Berê nexweşxana eslî ya mezinî herêmê ew bû. Îro ro bûye nexweşxana Dirana. Em zanin ki berê ew der jî ciyê goristana Ermeniya bû. Di hin wena û qeydan de û li jêra wê jî hin stûn hatine dîtin wexta ew rê çêbûye zaten ew rê jî we dibe aliyê Nisêbînê wan de re. Ew stûn jî îro ro nav goristana Mûngana de mala Kermozade li pişt garaja Nisêbînê ye. Yanî hûn ji kê pirsin garaja Nisêbînê kal ku ye li hemberî Lîsa Mêrdînê ye. Mardîn Lîsesiya de Lîsa Mêrdînê jî bi nav û deng e gelek şoreşger, gelek zane û gelek mirovên delal ji wir derketine û gelek keda wan li ser hebûna çi zimanê kurdî çi qewmê kurdî hebe keda wan heye bi rastî û ji vê derê derketine. Bi awayek lez min Mêrdînê giştikî gerand ji deriyê Meşkîna min ketin ji deriyê Stewrê min derketin Babisor jêr dibêjin. Deriyê Stewrê ji xwe li ber Stewrê mêze dike. Min destê xwe neda Kasimiye, Dêra Zaferanê an medreseyê din. Bera ev jî bibe beşek taybet ge ev şêranî be, bera ew jî bibe ya çaya ya qehwa li ber an jî qaymaxê li ser an dondirma li kêlekê. Gelek spas ji bo wan min guhdar kir û bi min re li mala min li Mêrdîna min geriyan heta vîdeoyek din bimînin keyf û xweşiyê de roj baş dem baş bi xatirê we. Başkentleri Mardin. Mardin'i Mardin yapan uygarlıktır onlar. Gelen bilgiye göre Akkoyunlar o zaman buraya saldırı düzenler. E, Akkoy, e, Artukluların hakimiyetine son verir ve Cihangir Bey'in oğlu Günümüz üniversitelerin eşdeğeri eğitim alanları. Medreseler dini ibadet.